Lêkirin û neqişkirina henê li ser destan, ji kar û bar û sinc û edetên cejnan yê xelkê Kobanê ji berê û kevin de ye. Eyş dayika sê keçikan e. Dixwaze bi zarokê xwe re kêfxweşiya cejnê parve bike. Deriya lêkirin û neqişkirina henê li ser destên hersê keçên xwe ta ku zarokên xwe bi edetên cejnan yên berê hest bike. Ji ber ku dem û sal û zemanên berê lêkirin û neqişkirina henê li ser destê zarokan ji çanda cejnan bû û zarok bi kêfxweşiya cejnan hest dikirin. De hene wekî berê me deys xwe em zarok bûn me deys xwe hene dikir kêfê me pir pê dihat. Me êvarê hene dikir em sibê re dibûn me vedikir me dişişt çiqas sor bûye xweş bûye. Dî me pîrkê me wana gî hene dikirin. Hinek lê me jî hene dikir. Ê hene fetraka winda bûye kes destê wan hene nake ye. Kes nayne bîrê xwe ye. Bi vê îdê min hene kirî min got destê zarê xwe hene bikim. Min destê wan hene kir. Hinek lê zorî min pirs dikin dibê mama va çi ye? Ez mama dibê mama va hene ye, va me berê dest xwe gê hene kiriye, me gê sor dibê destî me re xweş dibê. Bi lêkirin û neqişkirina henê li ser destên hersê keçikan, Eyş dixwaze hinekî çand û edetên cejnan yên berê vegerînê. Ji ber ku xelkê Kobanî berê ku berî cejnan li hev kom dibû û dapîra malê hene hazir dikir û li destên zarokên xwe dikir û ta roja dîn li ser destên zarokên xwe dihîştin ta ku destên zarokan sor û çeleng xuya bikê. Pîrkê me berê dêst me ji me re hene dikir, wê hene cem xwe de çêdikir, wê tiştê tebîî cem xwe de çêdikir, pir tişt nêv hev dixist çêdikir, dikire hene. Şevê êdî ji me re dêst me hene dikir, em sibê re dibûn, me dêstê xwe şiş sor bûye, ê min dikir, ê xwişkê min dikir, ê niha em dêstê zarê xwe jî dikir, em dê bira henê me, turasê me winda nebê. Eva henê me zû de tune, yanî rakirine, milet gîş bîr kiriye va hena. Wele kes dêstê zarê xwe dê. Bes min got, hîro min got ez vê îdê ez vegerînim. Lêkirin û neqişkirina henê li ser destan ji kar û bar û sinc û edetên cejnan ji kevin de ye. Ku berî cejnan xelkê Kobanê hene li destê zarokên xwe dikirin. Lê mixabin bi rojan re ev edeta li cem xelkê Kobanê rabû. Suzan Berkel, Berçav FM, Kobanê.